Yekî dî pirsiye çima evan mala behsa wî zilamê ku tecawizî keçikekê kiriya li Batmanê li Bişêriyê zina û fehşatî pê re kiriye çima em behsa wî nakin? Belê. Ev ya jî û çi qat tiştê weke vê ji teref kê çêdibin bila bibin. Ev tiştekî fehş û çepalî ye û zulm e û neheqî ye û pîs e. Sebebê vêya çima ev çêdibe? Çima fehşek karê bi rehetî, bi serbestî 20 roja bi pîrekê re zinayê bike û tecawizî wê pîrekê bike? Heta wî dî bibe sebebê ku êdî ew pîrek çû xwe kuşt. Xwezî newlibana. Xwezî xwe nekuştibana. Qetila xwe jî kira stû xwe de. Xwezî newlibana. Lê çima? Sebebê wê çi ya? Kê rê jê re vekir dibê ku em li wê sebebî bipirsin. Weke niha kermêş li vî hundir wî hene. Ev kermêş tamam ne baş e. Divê ku em va kermêşa ji vî hundirî bikine der. Lê belê ev kermêş ji ku dê tên? Ha wala li vê niwala ha ava pîs heye. Şînayî li wê dirê heye. Û ava pîs û genî li wê dirê çê dibê lev digihê hev. Ew kermêş ji wê avê zêde dibin û hêkê xwe, kehniya we, cihê we li wê dirê ye. Tu çiqa va kermêşê vê dirê tu biqelênê jî tu derman fisfiskê tu derman bavê jî wa tu biqelênê wê hin nofekî dî werê. Tê nofekî dî werê. Divê ku tu ewil herê li wê niwalê, wê ava genî, wê ava qenalizasyonê, wê ava pîs dera ku kermêş lê xwedî dibin û hêkê xwe bi milyona hêkê xwe têne wê dirê û ew hêk wê peyra wê zêde bikin wê ji wa çêbin. Divê ku ewil tu herê wê dirê biqelênî, wê dirê ziwa bikî. Cihê wa got te ziwa kir, te ew der te qeland, te cih ji wa re nehişt, îdî li wê derê, li wî gundê te, li wî welatê te kermêş namêne. Lê heta tu wê dê neqelênê, tu wê dê tesbît nekê, tu neçê wê derê zip û ziwa nekê, wê dê paqij nekê, kermêşê got wene derdora te tu nikarê berdê kermêşa. Îş û kanê te wet berde kermêşa. Îş û kanê te wet derman li oda xwe bika. Tu bi nikanê kermêşa biqelênî. Ha, ev zina, ev tecawiz, ev kuştin, ev dizî, ev hîla, ev sixtekarî, ev qas zulma ku çêdibe sebeb çi ye dibê ku em sebebê wê derxin. Tamam. Ne ku em vêya em piçûk dibînin, normal dibînin, em vê diveşêrin. Na. Lê ev tişt çima çêbû? Çima hate vê nuqtê? Sebeb çi ye? Ji bo ku şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê ne hakim e. Ji bo ku qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê ne hakim e, qanûnê beşerî hakim in. Qanûnê layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmî ye hakim in. Milet êdî tê vî halî. Ji van qanûn û sîstemê xeyrî îslamî êdî miletekî wilo wê çêbê. Însan ne wilo. Ev însanê çi kurik çi keçik ku vê fahşatiyê dikin ji di eğîtîmeke çilo re derbas bûn? Di eğîtîmeke çawa re derbas bûn? Li ber televîzyon ne çilo mezin bûn? Di bin sîstemeke çawa de mezin bûn? Ev 100 sal e sîstemeke xeyrî îslamî ye. Di bin sîstema layîqliqê û komûnîzmî û sosyalîzmî de 24 saeta ev însanê 20 sala li ber wa dîzî fîlmiyê televîzyonê ê ku her tim jin û mêr û zilam û pîrek û fehşatî û zina û çepelî û tecawiz û û va reklamê fehş û pîs û qanûn û sîstemê ku musaadê ji vê çiplaqliq û zinay û fehşatiyê re dikin û 24 saeta ev dîzî fîlmiya qanûn û nîzam û sîstemê dewletê ji va dîzî fîlmiya re û ji va programê televîzyonê re ji vê çiplaqliq û tazîbûn û rûtbûnê re musaadê didê û zinayê nakê sûc. Cezayê zinayê weke ku Xwedê gotî, heger nezewicandî bê 100 dar wê lê kevê, heger îzewicandî bê wê werê kuştin, wê werê ricmandin. Wextê ku ev ceza, ev sîstema îlahî hakim bana, kesî cesaret nedikir û ji xwe wilo çê nedibû. Wextê ku zilam evî zilamî her tim di va programê televîzyonê de, di wa dîzî fîlmîya de ew li ber wa dîzî fîlmîya mezin nebûbana û wextê ku pîrek. Her tim xwe teşhîr nekiribana, xwe rût û tazî nekiribana, derneketana. Dewletê ji wan re em musade çê nekiribana, şehweta zilama tehrîk nekiribana. Ê ev zilam jî ev pîrek jî wê çi bikin? 20 sala wê li ber wa dîzî fîlmiya mezin bibin. Wê wa teşwîq bikin, teşwîq bikin, teşwîq bikin. Wê musadê bike û dibê ti ceza jî ji te re nîna. Ê divê ku îdî wî tiştê ku seyr kiriye bikeve û î gulemê de. Li vê dirê sûc, bê çilo sûcê heger zilam zinayê bike, heger pîrek bi riza xwe zinayê bike, bê çilo sûc sûcê her duwa heya, eynî wilo sûc ê mezin sûncê van dewletê xeyrî îslamî ku şerîeta Xwedê nakine hakim û qanûnê beşerî de zina serbest e, çîplaqliq serbest e, programê xeyrî îslamî, van dîzî fîlmiyê xeyrî îslamî serbest in. Di mekteba de zilam û pîrek, jin û kirûk û keçik nav hev de. Di îş yeriya de, di fabrîqa de, di vir û dera dinê de jin û mêr, zilam û pîrek nav hev de. Ê ê ev zilamê hene wê çi bike? Rêjêre vekiriya. Zanê go qanûnê beşerî wî ceza nake. Zanê go qanûn tişekî nayêne serê wî. Ka bila zanîbana go qanûna Xwedê wî bikuje. Ka bila zanîbana. Bê mayê çê ew fehşatî kiribane an na. Êdî ev kesê he û yê weke wî kesî. Însanekî zalim e, fehş e, î fahiş e, zinakar e, î pîs e, heqê wî kuştin e. Lê belê sûcê mezin sûcê dewletê ye. Van dewletê go ev rê vekirine, musade kirine. Qanûn ji vî îşî re miseîd e. Çîplaqliq, tazîbûn. Yê wa tehrîkê, wa tehrîkê, wa tehrîkê. Ê divê ku îdî herin agir û benzîl ba hevdû wê musade bike ku agir û benzîl ba hevin îdî wextê ku pev ketin ê bê ma çima pev ketin. Ê ji xwe yê pev ketin. Ha ne li ser vê tenê dibêjin. Ev ya dibê ku bi zorê lê hatiye kirin. Lê îdî yê ku ji xeynî bi zorê bi riza xwe yê ku îdî bi riza xwe bi sala zilam û pîrekê nezewicî kur û keç di mekteba de, di unîversîta de, li îşêriya, li vir û dera dinê, li hemû devera û îdî bi riza xwe bi hevdu re zinayê dikin. Ev ya em nizanî yanî çiloyê çawa çêbûya, bê riza wî ya hatiye kirin îdî pey re heta îdî şeytan jê re gotiya xwe bikuje. Mesela ev jî Ev jî rêke şeytanî ya. Yaw wextê ku ev pîrek tirsa Xwedê pê re hebe, ji Xwedê bitirsiya bana, ê zanîbana, Xwedayê xwe nas kiribana ku tu gunhê wê nîne. Bi zorê lê hatiye kirin. Tu guneh li ser wê nîne. Çima ê herê îdî xwe bikuje qetila xwe bike stû xwe de? Nehewce ye. Tu li ba Xwedê tî neyî gunehkarî. Tu li ba Xwedê tî paqijî, temîzî. Yanî îdî şeytan dibêje çi? Dibê xwe bikuje deqene tu xwe ji vê kul û derdî û vê pîsîtiyê ku li te hatiye kirin tu xwe paqij bikê. Nexêr. Ev ne rêka îslamî ye. Ev rêka şeytanî ye ku dibêje tu sûcê pîrekê nîne. Ha wextê ku îdî pîrek bi riza xwe xwe teslîm bike, xwe zinayê pê re bike, îdî li ba Xwedê pîrek jî zinakar e, pîrek jî fehş e, pîrek jî gunehkar dibe.